Te çi kesekî? Çima te pirî lê vegerandin? Te casûsî çî te hatî nav ma? Mîrê min, xelatîkek çêbûbû min perê wî ticarî danê û min got bila heqê xwe helal ke. Heq helalkirin çi ya? Mîrê min em misliman in geleka heqê kesî bi dev me ve newê. Mislimanitî çi ya? Rastiya, edaleta, duristiya, ehlaqê xweş a. Pêxemberê me gotiya heçê me bixapêne ne ji me ye. Asker, wa berdin. Çiqa dînekî xweş a. Em ji karin bikevine vî dînî de. Deriyê Îslamê ji her kesî re vekirî ye, her kes kare bikeve vî dînî de. Asker, em xwe me Misliman ya wa esel hûn in. Em jî dixwazin em Misliman. Dînekî gelekî xweş e.